Guhdarên hêja û delal dema we xweş be ji dengê Hêvî FM di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em mêvan in li hola Diktor Qasim Mihemed Xelefî pispore di nexweşiyê hestû û mefasla de. Wê di vê xelekê de diktor ji me re behsa nexweşiya menaqî ra bike. Dem baş diktor. Dem baş. Diktor di pêşî de nexweşiya menaqîr çi ye? Menaqîr gelekî nexweş hene li şarê min, li malê bin, tu bêjî çi bi te re be menaqîr mirine. Gelekî ev gotin di nav milet de mutedawil e. Yanî bes kes nizane bi dibit menaqîr çi ne. Menaqîr hestî ne zêde ne, piçûk in. Çê dibin ser mefasila, ser feqerata, dibin pehniyê de, ser eqib min bêjinê de. Hestî ne zêde ne, piçûk çê dibin. Êşê çê dikin. Êşayê nakê piçikî nexweş zorê li nexweş dike. Êşayê nakê muz'ij e. Yanî dermana te dê wana kê jî musekînata zû bi zû nexweş pê baş nabe. Êşa menaqîrê qirikê ê emûd feqarî reqebî nefsa êşa dîsk reqebî dide. Nefsa eradê nakê tavêjine dest, tavêje qirikê, tavêje piştê, tavêje singê. Cara nexweş diçine êşa menaqîra ye bê hene cem doktorê qelbiyê bê wele doktor singa me têşê. Ji celtata tirsin wê fihusata çêkin ECG textîtê wê çêkin wê bînin ku dil tiştek tune ye. Pişt re dişîne cem me em sûreta digirin ê eşea wan em nas dikin û menaqîrin ve erada dê eradê cezrî. Ê piştê emûd qetanî ew jî ku menaqîr çê dibin di ecsam el feqerat de dora qenat feqeriyê dibêjin de qenat feqeriyê qetaniyê menaqîr ew hestî menaqîr ku çê dibin netîce em dibêjin tenekes tenekus. Tenekus mefselî çêdibe yanî tenekus tê bi mana no hestî bi emr dibe emrî wî hêdî dê emre emrek jê re heye yanî amarê piçûk de menaqîr çênabin çênabe ez bêjim yekî 15 salî 20 salî wele va menaqîr bi te re ne divê ji çilî û banî dibe kêm halat sî sû 50 hene kêm in ew jî girî kêm in ji çilî û banî de ne no emrê wê kêm dibe. Kabokê de çê dibin kabok ew mesafe mifselî teng dibe. Ji netîca menaqîra bêjnê de îltîhab mifsel rukbe tenekusî çê dibe, avayê kêm dibe, ê nexweş gikê aciz dibe. Tu nabêjin gelek doktor hene dibêjin anakê wela eva menaqîr hene nabêjin îltîhab tenekusî ye. Û ya piştê jî êşa wê nakê nefsa êşa dîsk qetanî ye. Dîsk feqerî fetik newat lubiyê tu got piştê de çê dibe di emûd feqerî de ê qetanî êş tavêjê ling ew jî nefsê şiye. Qenat teng dibe, em bijin tedeyê qenat feqeriyê, netîca tenekusê, netîca menaqîra. Esbabê menaqîra gelek hene, yek jê wîraset destpêkê de esasî ye, ya di dua emir. Emir û mewadê kilsî hinek hene zêde distên, ew weke dibêje terakum dibe, teresû dibe ser hestiya, ser mefasla. Besiya esasî wîraset e. Wîraset dora xwe gelkî dileyîzê û menaqîrê gelkî daric ê û têne cem me. Ê bin pehniya qitiyara de, ê pîrek bin, zilam bin, wê werin divê em sibeha ji xwe re dimin, em bînin, em nikarin meşin, em weke seqeta ne, binê pehniya me têşê, em yanî nema sûreta ji wan dibin, xuya ye ji aradê wa, ji gotinê wan nakin û em menaqîr in. Em bêjin wan nakê qundirê tibî bin, ehzî tibîyê, em dermana didin, carek do sê baş nebin derzî hene em li pehniyê dixin. Derzî new'a kortîzon e xisûsî ji bo vê neye, kortîzon me dît û nexweş ser baş dibin. Yanî bes ne ew nexweşiya ku merivekî jê bitirse. Erê têşênê êşayê heye û nexweş aciz dike bes ne xeter e. Doktor sedemê nexweşiya me naqîra hew bes wîraset e yan jî te'b jî dewra xwe tê de dileyîzê? Wîraset e, te'b e. Te'b gelekî heye. Niha ê gulekî ji piya disekinê ew pîrek pîrek in hene jin in hene wê ji sibî saet 5 xew rabin heta saet dehê bi şevê bi şixul û şipê û kar ev bêhtir erdiyê li cem we heye bêhtir îstîdad cem we heye ino pê bikevin. Niha doktorê dirana bêhtir pê dikevin. Ê go berber, helaq ew jî bêhtir pê dikin, gelkî pê disekinin. Ê karê wan nake, karê wan nake şipiya bê ew bêhtir bi warçê dibê ji ber ku te'ba ew jî û te'ba zêde jî ka ê karker bi warê jî zêde çê. Doktor wek te got bêhtir di emrê biçûk de çê nabe. Nisba herî bêhtir di nav jina de yan di nav zilama de? Nisba herî bêhtir di nav jina de. Di nav jina de piştî sinil îyas, piştî ku emrê pêncî, piştî pêncî xelel dikeve hormonatê wa de, hormonatê progesteron û estrojen piştî ku ji dewrê qut dibin, ew wê çaxê dihêlê ku tesîrayê li hestiya dibe. Em dibêjinê de osteoporosis texelxul ezmî çêdibe. Yani tişt muadelek çêdibe neqibina hestî û xwînê de ne baş e ji wa re ji aliyê hestiya ve ji ber wilo di nav pîreka de bêhtir di nav jina de ev hala he bêhtir e ser emrê 50 de. Çareserkirina wê doktor yanî derman in carna digihê heta haletê cîrahî yanî emeliyat û ew. Cîrahî na. Cîrahî em heta ji me bin dûrî cîraha dikevin di vê emrî de û di vê heyatê me naqî de. Ji ber ku kêm halat hene bi dermana we baş nabin. Em destpêka wê de rehetî û pêlavê tibbî û ke derman jî non-steroid, non-steroid anti-inflammatory em didin û heye steroid anti-inflammatory. Yani dermanê iltihabata hene ê steroidî hene û xêr steroidî. Steroidî kortîzon halatê mewdiî dem didin nefsa cihê wê dixin. Bêhtir ê ling yanî wekî tir rehetî ye. Rehetî ye û musekînat in û. Parastina wê jî bes hew rehetî ye. Rehetî ye. Parastina wê rehetî ye divê nexweş ew dixtorê xwe be yanî. Nas dike çi wî tê şênê û çi wî rehet dike. Tiştê ku ji wî aciz dike divê gereke dûrî keve. Dewra xwarinê di vê nexweşiyê de nîne? Na, dewra xwarinê ti tesîra wê nîne. De baş e doktor em gelek spasiya te dikin careke dî. Saet xweş. Spas ji te re û ji radyoya Hêvî FM û spas ji karê we re.